Têkildarê hevpeymana taxên Şêx Mesûd Eşrefiyê Hevserokê Meclisa Giştiya her du taxan Nûrî Şêxo axivî. Nûrî Şêxo diyar kir ku di encama vê peymanê de mafên şêniyan ên di hemû aliyan de tê mîsogerkirin û got, Di demekî kurt de em ê komîteyên pispor ji bo şopandina pêkanîna xalên peymanê ava bikin. Em ên ji bo Sûriyeyekî demokratîk çêbibe çi pêwîstî heye? Ji bo Sûriyeyekî ji pirsgirêka derbas be çi îmkaniyet gerekê be? Ka em wek Helebê, wek beşek em bên zanê ji Sûriyeyê giştî û beşek em kanibin zanê vê çareseriyê ji bo vî gelî diyar bikin. Helbet em bên di encamê de jî 14 bend derketin ortê. Ev 14 bend em bên zanê bi taxê ve girêdaye, yekser bi taxê ve girêdaye, bi ewlehiyê wê ve girêdaye. Em bên zanê bi rewşê leşkerî û ewlekariyê ve girêdaye. Em bibên zanê ê xizmetguzariyê ve girêdaye. Em ên lîcanê bên çêkirin. Tabî li pê vê îtîfaqê lîcan teşkîl bibin. Ev lîcana jî ê ben ser her karekî zanê lîcanê çêbin. Yanî heta ji muhafiz de bigir û em ê xedemî de bigir, belediyata de bigir ev hemî girtî nav xwe. Niha li ser vê xebatkî vê tertîbê çêbibê. Taybetmendî Şêx Meqsûd digirê ber çav yanî taybetmendî wê û xisiyetê wê digirê ber çav. Kam em ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê qismê pir tê de kurd in e, xisiyetê wan belkî xisiyetê wan ji ser ganinê derketiye. Yanî vana hemî zanî em kanibin esas bigirin û li ser vê jî em kanibin vê vê levatinê Vê levatinê em ên hîn bêhtir bi tesîr bikin. Tedî metirsî hene çûnê bajêr û girtin û xetf û dizî û em bên zanê tiştê zanekî çêdibin. Em ên li ser wê jî hikûmetê li xwe girt zanê û soz da ku em ê vê hemî ser biskinin û em ê nêlibin bûyerên wek vê bûyerê derkevin ortê. Yanê tiştê ez dixwazim bêjim yanê tiştê hatî hêro hatî îmzekirin yek ji tekmîlê Ew ên fermandarê mezin, ew ên birêz Mezlûm Ebdî ê şer'a re çêkiriye. Ev jî.